Eman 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 eman. Oy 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 oy. Ax lo gundo belkî tu xirabî Kavil dêrisê gunda da ji min gazina meke dil çetine oy. Welatê min. Hey welato! Çîroka welatê me kê nivîsî? Kîjan demê û li ku? Nasnameya vî welatî heye lê kanî. Parçe parçe kirin û di koşeyên serayên zulma siltan û şahan de veşartin. Mezinbûna vî welatî û hejmara niştecihên wî têra avakirina bi dehan welatên civaka navdewletî dike. Lê ne nav û ne ala di wê civakê de nîne. Ev çawa dad e, çi zagon e? Kê nivîsiye? Di nava hev de parçe û par vekirine welatê min. Nexşeyek bêyî haya vî welatî ne bi dilê vî miletî kişandin. Lê Kurdistan wek ci? Kurd wek mirov bi vê ketwariyê razî nebûye, nabe. Bêhtir e ji sedê salan e di berengariyê de, di şoreşê de, derbiderî û nîvkuştiyê de, nijehelî û nişviyan de her di berxwedanê de berdewam e. Car carinan bi ser dikeve, carina jî dişkê. Lê ranaweste, lê ranaweste. Lê ranaweste. Dîroka me dûr û dirêj e. Felek dewran e xayîn dimîne. Dîroka me dûr û dirêj e. Felek dewran e xayîn dimîne. Nahêne buharê me geş bibin, esmanê me şîn bibîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Nahêne buharê me geş bibin, esmanê me şîn bibîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Dehl û rezên me bê ber bibin, gula me bê cîm bimîne. Zeviyên me zoha bibin, nahêle bilbil bixwîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bimîne. Bi virûsk û ewrên direng, nahêle sahî bimîne. Nahêle buharê me geş bibin, Esmanê me şîn bibîne, bi virûsk û ewrên dire, nayêle sahî bibîne. Hey hespê Kurdan tu li çi digerî? Bi ku ve diçî? Li kîjan serdeman siwarên te peya bûye û te hiştiye hespekî bê siwar û di geriyanan de berdewam bî? Hey hespo! Xar bide xar, ran neweste. Di hemû demsalan de, di hemû qonaxan de xar bide. Bi şev, bi roj, her hebe û her xar bide. Mîna wê rojê. Roja destpêka riyan, mîna daxwaziya Berzaniyê nemir xar bide. Berî dawî li toza du hespê Şêx Ebdulselam û Şêx Ahmed bê, berî hespê Şêx Hefîd bê siwar bimîne, Berî hustê Seyîd Riza, Şêx Seîd û Qazî Muhemed di benên zulmê de bixelin, wî bi lez xar da te. Êşa Koç, Kîrê, Dêrsim, Amed û Mihabad li berzan jan da. Êdî Berzan bû meydana xarên azadîxwestinê. Hengawî tu asman Ligel erza hejênê Textî sultanîş Dilerzênê deşkênê Tacî şewşêrê mîr Bayîxî lay nemênê Di xar de Spî behêz dengê naleyê berz kewe لە شەپۆلی یاڵەکەی عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە لە ئەسپی بەهێز دەنگی ناڵەی بەرزکەوە لە شەپۆلی یاڵەکەی عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە. بە دەنگی هەناسەکەت هیوای جوانی بنوێنێ دەغاردە ئەسپی سەرکەش هەناسە دووەزەی ژیانە هەنگاوت دەنگی مێشوو دەنگت بڕبێن و ژانە توورەیت ناڵە و هاوار هەناوی نیشتمانە لە شەپۆلی یاڵەکەی عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە توورەیت ناڵە و هاوار هەناوی نیشتمانە لە شەپۆلی یاڵەکەی عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە عالەم بلارێتەوە. Mîna şoreşan behs bû. Ne ji ketinê ji nerabûnê bitirse. Ji ketina siwarê xwe jî netirse, ji bêsiwarmayînê bitirse. Wekî ku hîn jî siwarên te hene, tu bi xar here. Bes bû. Şoreş berdewam e. Xar bide hespo. Tozê ji havîna erdê rake. Dûv xwe bike toz û xar bide. Teqna zivistanê şeq ke û bike şilmaq şilmaq û xar bide. Xar hespo raneweste. Rawestan ne li bejna te ne li ya me tê. Ne ji me ne jî ji te tê. Welatê min dilopeke xwînê li ser keviyek berfê derjiyaye. Welatê min dilopeke xwînê ser keviyeke berfê derjiyaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heqe vedaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heqe vedaye. Dest û pêye 100 sal e singa wî kavlanê şûran Pişta wî birîna xencera xedrê ye Di nexşeya cîhanê da pelekî zer e Gerdenekî û du dest û pêye Hay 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 Wêriya li ser axa Kê hate pê Hespo, hêvî bi xara te û awirên siwarê te ye. Siwarên te yên bi tenê mayî. Yên ku dostan ew bi tenê dihiştin. Hat û ku siwarek peya bû. Yan ket, yan hate xwar, dê yeke din riya nîvcomayî berdewam ke. Dê bibe siwar, serdar, dê bibe serkêş, tenê û hew tu her hebe. Nebûna te bêhnê diçikîne, hebe û raneweste. Bi rawestandina te re dem û rê disekinin. Li newal û çiyan, li gelî û rûbaran, bi yavê ber sîngê te gelek e. Erê hespa Bixar here bilezîne Bila çiyaya gazî bikin Bila kela dilê me biforîne Bila ku kane yar û dijminayê bişewtîne Bila deşt û newala germ bike Rêyên tariyê li ber siwara ronî bike De here lê lê here lê lê lê. Nerazî be hespo, nerazî be. Xareke serhildêr bike. Qeyd û zincîran bişkîne û bin pê bike. Ev welat ji me û te û siwarên te re ne zindan e û bihişt e ji bo dagîrkeran. Welat. Welat çiyayên bilind deştên fereh, geliyên kwîr û dûr, rûbar û newal in. Welat mezin e û fereh e, ji hemû dijminan mestir e, ji hemû planan bihêztir e. Şimşirî mertalê me bûbû û astorê rewan Ez ê bi koyê deştan vêjirî serê kowan Asmenî pakayra hard dewrêşiray Bibî kilama azadiyê bir zon zabîza Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan Her sar hetan Dostımı kov Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan Her sar hetan Dostımı kov Paytaxtê distmena namê mira bitersu Rayê welaxê riyetê minê Çar gamê me çar hetê me Başûr bakur roj hilat û roj ava me. Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan her çar hetan dostê min kor. Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan her çar hetan dostê min kor. Xar dihesp der bi der bûyîn, bin ax kirina bi saxî û mirî, enfal kirin, şewata hişk û terên vî welatî û wêrankirina wî tenê ji bo me ji rehên dara me zuha bikin. Ji bo ku nemîne Kurd, nemîne Kurdistan. Lê xarên te hespo. Gerên te, serhildanên siwarên te, berxwedana havîn û zivistanên vî welatî koşeyên zulmê hilweşandin, textê sultanan anîn xwar û navê Kurd û Kurdistan li hebûnê hiştin. Xarên azad li welatê azad xweş in hespo. Berî te mîr û sultanan, berî te qiralê xanan, berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Çep û rast bûn vebarandin. Çemê xwînê herikandin. Dil tijî sav û tirs kirin. Gund û bajar herikandin. Gund û bajar herikandin. Dil tijî sav û tirs kirin. Gund û bajar herikandin. Gund û bajar herikandin. Dil dîsa mane tijî. Tije xewn û tije hêvî. Text û tacê wan herfî. Gel serketin sitem revî. Gel serketin sitem revî. Text û tacê wan herfî. Gel serketin sitem revî. Gel serketin sitem revî. Sultan revîn text herfî. Bûn rûyê reşê dîrokî. Buhar şîn bûn gul pişkivî. Ev e dawiya çîrokê. Ev e dawiya çîrokê. Buhar şîn bûn gul pişkivî. Ev e dawiya çîrokê. Ev e dawiya çîrokê. Berî te mîr û sultanan, berî te qiralê xanan, berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran.